Silav û rêz temaşevanê hêja, heftiyek derbas bû û em careke dî îro jî di bernameya Kurdî hîn dibim de mêvanê we ne. Belê temaşevanê hêja, di dersa borî de em li ser qertafên Kurdî, qertafên bêjesaz yê paşgir sekinîbûn, em ê îro jî vê mijara xwe bidomînin. Belê temaşevanê hêja, xwendevanê me jî Li benda me ne, li hêviya me ne. Hevalno bi xêr hatin. Çawa ne? Ez jî baş im, spas dikim, Xwedê ji we razî be. Me got çi di dersa borî de em li ser hinek qertafên xweş sekinîn. Me got geh, xane, gîn em li ser van sekinîn. Em ê îro jî ji wê dirê dewam bikin. Ya îro Î heye gelekî girîng e, em ê zêde li ser bisekinin, gelek mînaka jê bidin. Bi rastî jî gelek bi hezara belkî mînakê vê hene. Lê berî dîsa destpêkê de em ê sernavê xwe binivîsin. Sernav çi bû? Qertafên bêjesaz. Belê. Qertafên Qertafên bêjesaz. Belê. Piştre me got, di nav wan de em li ser paşgiran sekinîno. Paşgir. Di dersê dî de em li ser destgeh me got, kargeh me got, girtîgeh me got, me gelek got, me pirtûkxane, nexweşxane me gotibû, lezgîn me gotibû. Em ê îro jî li ser îyê bisekinin, piranî. Î em karin bêjin qertafeke, paşgireke gelekî girîng e. Û em bêjin gelekî zêde tê bikaranîn. Yanî belkî di hezar kelîmeyî de, belkî ji hezarî bêhtir bêjeyî de ev qertaf cih digire bi rengê cuda. Yanî tê hem tê lêkera, hem tê nava, hem tê gelek peyvan tê dawiya wa û maneya wa diguherê. Yek jê mesela tê ser lêkeran, tê ser fiîlan û maneya fiîlan Diguherê. Weke çi? Mesela em dibêjin filan kes kuştî ye. Kuştî. Kuştî çi ye? Firingî jî dibe. Em ê bêne wê dirê. Em ê bêne ser wê. Kuştî çi bû manayê? Türkçe karşılığı öldürmek. Öldürmek. Öldü. Öldü ne? Öldürmek. Öldü. Miriye. Öldü. Ölü. Ölü. Eslê xwe ne ölü ye jî bi sedî sed lê em karin bêjin tirkî de pêşberê wê ew e. Öldürülmüş ya rastî ev e. Yanî ölü miriye belkî ne ama kuştî yanî nê bêhemdî xwe yekî kuştiye yanî öldürülmüş bîrî tarafından ne kuştî û mirî ne eynî peve peyve. Mesela me got çi? Me got kuştî kuştî öldürülmüş belkî ya rastî ev e öldürülmüş. Belê ku em bêjin mirî Ev ölü ye. Belê. Eynî em karin bêjin qertaf di her du de heye. Kuştin, kuştî, mirin, mirî. Yanî mirî çi ye? Ji ber xwe ye. Ne ye? Mesela em bêjin bavê filan kes mirî ye. Mir an mirî. Yanî çawa mir? Emrê Xwedê min. Yanî nexweşî pê re hebû an jî emrê wî temenê wî temam bû wefat kir, mir. Lê ku me got filan kes hatiye kuştin ew bi îradeyeke ji derve hatiye kuştin ne hineka ew kuştiye ne ji ber xwe miriye. Erê bi tirkî em bêjin öldürülmüş. Ji ber wê yekê kuştî û mirî Ne eynî peyvin vê zanibin. Belê, kuştî, wextê ku em dibêjin, mesela wextê ku em em bibêjin, mesela bikuje, ev şê tê guhertin vê jî bizanibin. Mesela bikuje, bikuje öldür. Li vê derê çawa bû? Ev şe bû je. Belê, bikuje. Peyveke dî, kerem ke? Şuştî. Şuştî. Belê. Na li vir nîne. Şuştî. Şuştî çi ye? Şuştî mana wê? Mana wa bêje? Yıkamış. Yıkamış. Yıkanmış. Belê. Û wekî dî maneyeke vê dî bi evnakî peyv nedî ve jî tê gotin. Mesela dibêjin filan kes rûşiştî ye. We bîst? Temiz yüzlü. Ne. Na. Yaramaz. Yaramaz, utanmaz bir şekilde. Yani yê ku em bêjin fediyayê kêm e, em dibêjin filan kes rûşiştî yani yüzsüz belkî bi tirkî belkî mana wê rast yüzsüz, rûşiştî. Yani rûyê wî ji tu kesî fedî nake, ji tu kesî nayêşê. Em dibêjin rûşiştî, şiştî. Peyveke dî kerem ke. Gundî. Gundî. Gundî em pêşî lêkera bêjin em ê dûvre bêne wê kerem ke. Girtî mamoste. Girtî em karin bêjin belê. Girtî, ji girtinê girtî. Belê. Kerem ke. Germî. Germî jî heye lê belê em ê piştre êne ser wê. Kerem ke. Firingî. Firingî jî piştre. Rastî rastî mamoste. Xanî ew girtî. Ê peyveke kerem ke. Yê Rast yê bila rastî. lêker bin. Bila lêker were dawiya lêkerê. Kerem ke. Dîtî. Dîtî. Ketî. Dîtî an jî ketî. Dîtî. Ketî. Dîtî çi ye? Görmüş, geçirmiş. Dîtî. Vê filan kes dîtiye an jî filan kes nedîtiye. Vê filan kes dinya nedîtiye an jî ne? Yê ku em bêjin piçikî zêde medeniyeta wan paş me ye dibêjin nedîtiye. Kerem. Tûjî. Tûjî jî ne lêker e ne? Gûtî. Tirkî. Tirkî jî heye. Tirkî jî rast e lê belê mînakeke jiya me. Biratî. Biratî jî Em bêjin me got bila lêker bira nav e, navdêr e ne? Bila lêker be, fîîl be. Kerem ke. Kelandî mamo, mamoste. Kelandî çê dibe. Belê kelandî. Em karin bêjin kelandî û em karin bêjin qelandî. Ferqa va jev çi ye? Kelandî Qaynamış. Kelandî nav avê de ye, qelandî nav rûn de ye. Nav zeytê de, nav rûn de ye. Yani bi tirkî kaynamış Kızarmış. E. E. Belê. Kerem ke. Xwandî. Xwendî. Erê. Yani xwendî çêtir em karin bêjin bi şeklê xwende tê gotin. Xwende. Ya em karin bêjin filan kes xwendî ye jî ew jî çêdibe. Ama bi xwende belkî pirtir tê gotin. Wekî din em karin bêjin çi? Girtî. Em me got ev bê belkî girtî, dîtî, kuştî, revandî, Tirkî. Tirkî Tirkî cuda ye. Em ê bêne ser wê. Wekî mesela em dibêjin çi veşartî. Çandî. Veşartî çi ye? Saklı, gizli. Û wekî din mesela dibêje îşe veşartî neke. Wekî din jî ji bo definkirinê jî em dibêjin. Bil filan qebristanê veşartî ye. Veşartî. Revandî dibe mamoste? Çawa? Revandî. Revandî jî heye. Belê yanî ku hatî revandin. Ew jî rast e. Kerem ke. Çawa? Çandî. Çandî jî em karin bê. Ew jî em karin bêjin. Eh, çandî jî em karin. Rast e. Em ê yeke dî bi eynî şeklî mesela em bêjin çi germî hevala got. Germ çi ye? Em karin bêjin navdêr e an jî rengdêr e. Mesela em bêjin çi ava germ e. Na. Îdî germî çi ye? Sıcaklık. Germ sıcak, germî sıcaklık. Belê. Li herêm re girmî heye. Girmî çi ye? Girmî. Li herêma belkî Semsûrê ya Adiyamanê ji bo girarê re dibêjin. Ji bo birincê re dibêjin qey. Dibêjin girarê dibêjin girmî. Belê. Girara birincê jê re dibêjin girmî. An jî em karin bêjin tehlî. Tehlî. Tehlî çi ye? Didine kewa. Erê yeko yeko gelî hevala heyecan nekin. Di manê wê hene. Yek jê tişta tehl. Ji bo wê em dibêjin tehlî. Yek jê ji na ji bo geyayekî bi stirî heye ku çêtir didine kewa. Em ji wê re jî dibêjin tehlî. Eh, kerem ke. Mamoste tûjî dibe? Tûjî jî dibe. Tûjî, tirşî jî dibe. Tûj, tûjî, tirş, tirşî. Em karin bêjin turşuyê tirkî ji vir hatiye. Tirka reşê tirşiyê me kirine turşu. Çimkî manaya jî xişî kirine. Belê em karin bêjin xweşî. Nexweşî. Eynî ew jî çê dibe. Bilindî. Xweş xweşî, bilind Serhildî. bilindî. Bilind bilindî, nimz nimz nizmî an jî nimzî her dik jî çêdibin. Xweş xweşî, nizmî alçaklık, düşürü. Eh, kerem ke. Ana azadî. Azad azadî ew jî çêdibe. Azad özgür, azadî özgürlük. Hevaltî dibe? Heval, hevaltî em karin bêjin ew tu tî ye. Ew qertafeke cuda ye. Hevalî belkî biratî jî eynî ew jî Welatî. Kerem ke. Hatî. Hatî belkî kê çê nebû tam. Hatî yani ewna belkî kêm tê bikaranîn ew çêtir weke qertafeke kêşanê tê bikatê. Mesela ew dibêje ew hatiye ewna belkî tam hê bi cih negirtiye weke peyveke cuda. Belê. Yani wextê ku te got girtî çi ye? Ew kesê ku hatiye girtin di hepsê de an jî ne. Lê tirê hatî tenê mana xwe tiştekî îfade nake. Belê. Welatî. Welatî em karin bêjin. Hem welatî jî dibêjin û hemwelatî jî dibêjin. Welat, welatî. Welatî çi ye? A jî hem welatî, vatandaş. Ne? Welatî. Welatî, hem welatî, vatandaş. Belê. Wekî tem karin bêjin xerzî. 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 Len vêna bala xwe baş bidine vê xê. Kurdî de ew hem weke xê hem weke xê tê xwendin. Mesela em ji dêla em bêjin mexreb em vê nivîsin, em bêjin xerzî jî em dibêjin, em dê xirab jî em vê nivîsin. Yanî hem hem ev xeyna erebî û hem jî ev xêya erebî em bi vê tîpê nîşan didin. Vê nezanibin kerem bike. Mesela xerîb. Xerîb eslê xwe ev e lê em bi vê dinivîsin. Em dibêjin çi? Xerîbî an jî xerîb. Em karin bêjin xerîbî jî mînakeke me. Xerîbî an jî mesela em bêjin xirakirin dîsa mesela em bêjin çi? Xirabî. Feqîrî jî dibe. Mêvanî. Feqîrî, mêvanî. Mêvanî jî heye û mêhvanî jî. Malbatî dibe? Dibe. Baldarî jî dibe. Malbatî. Baldarî, malbatî. Mesela dibe hûn çawa çûn? Em bi malbatî çûn. Yanî ailecek. Ailecek. Bi hev re, pev re em çûn. Belê me got çawa dike wekî din yê ku cih Yê ku em bêjin tirkî dibêjin nîsbet. Em karin bêjin wêna jî nîşan dide. Yekî ku ji ku derê be. Em dibêjin çi mesele filan kes bajarî ye. Bajarî. Em dibêjin filan kes gundî ye. Gundî. Em dikarin bêjin çiyayî kerem ke. Mêrdînî mesela. Mêrdînî. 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 Çiyayî. Tirkî. Çiyayî, deştî. Deştî çi ye? Deşt ova. Deşt ova ye. Deştî kesê ku li deştê dijîn. Em ji dibêjin deştî. Kerem ke. Botî dibe mamoste? Botî jî dibe. Zozanî. Zozanî, botî. Zozanî, botî. Di heman demê de navê zimanan jî çêdike. Weke hevalekî got erebî. Belê. Kurdî, Tirkî. Belê. Ereb navê netewekê ye, erebî navê ziman. Belê. Wekî dî me got kurdî. Kurdî. Wekî dî me got tirkî. Fransî. Tirkî, fransî, fransî, farsî. Em karin bêjin hemî dinya zimanê dinyayê em vî şeklî bibêjin. Lê ez dixwazim vê jî bêjim Wextê ku te got kurdî tenê ne bi maneya ziman e jî. Yanî kurdî piçikî maneya wê berfireh e. Çawa? Bi vî şeklî, mesela em dibêjin çi Seîdê Kurdî em dibêjin. E, Seîdê, li vê de belkî ev jî heye. Seîdê Kurdî. Li vê derê maneya wê ne zimanê kurdî ye. Yanî Seîdê ji Kurdistanê, ji nav Kurda. Weke hûn zanin niha dema me de jî Stranbêjeke Kurda heye dibêje şehrîbana Kurdî. Yan vê dirê Kurdî ne ziman e. Yan divê em vê baş bizanibin. Wekî din yanî Kurdî çi ye? Hem zimanê Kurd e, hem tişta eydê Kurda îfade dike. Mesela em dibêjin ev çanda Kurdî ye. Yanî yanî çanda Kurda ye. Ne mane herêma Kurdî tê? Ne ne tenê herêmê nîşan dide. Weke me got Kurdî an Tirkî. Mesela dibêjin çi? Dibêje Kurdîlî Hîcazkar meqam. Yanî ew meqam eydê Kurda ye ji ber wê kê gotine çi? Kurdî. Yanî Hîcaz Kurdî li Hîcazkar em bêjin. Wekî din me got îro dibêjin pirsgirêka Kurdî. Yanî ne ev pirsgirêka ziman tenê ye, ya Kurdan hemî ye, ya eydê Kurda em bêjin yan jî bi Kurda re eleqeder. Vê zanibin. Welatê Kurdî. Welatê Kurdî Belkî zêde ev tabîr nayê bikaranî, lê belê ku tu vî şeklî bêjî dîsa yanî yê welatê Kurdan di wê manê de. Yanî ev ê nezanibin Kurdî ne tenê ji bo ziman tê gotin. Mesela cihatê Kurdî. Erê, yanî yê ku ji nav Kurd e, ji Kurdistanê an jî. An jî em dibêjin wextê ku te got çanda Kurdî yanî yê eydê Kurd e. Çand çi ye? Çand? Çand kultur. Çand. Çand kultur. Çand kultur kurmancî. Belê. Çend ne sayî ye jî kurmancî. Ew çend e. Meyzena min ji we re me çi got? Me got a her dem dirêj tê xwendin. Çend. Çend qaç. Qaç kîjan qaç? Ya bireve baz de. Na. Yani e yani kaç tane how much? Ne? An how many? How many? Erê çend kurt e weke hûn dibînin çend qaç. Lê çand dirêj e. Em nabêjin çend çand. Ji çi tê? Ji çandinê tê. Yanî wextê ku em diçine nav rezê xwe, nav erdê xwe em genim diçênin. Ne? Çandin ew e. Yanî ku tu çi biçênê malê te, milkê te ew e. Yanî tişta eydê miletekî jî ji wê re em dibêjin çand yanî kultur. Belê. Vê nazanibin me got çi? Me got a her dem dirêj tê xwendin. Belê. We fêm kirine? Kurdî yanî zanibin ne tenê di maneya ziman de ye. Weke weke me niha ev mînak dan belkî me 20 mînak da gelek mînakên iyê hene. Yanî tê Dawiya gelek peyvan yanî peyvek qertafeke ku zêde tê bikaranîn qertafeke gelekî berfireh e. Em ê ji iyê derbas bin tiştekî bixwazin heye ji bo iyê bipirsin? Belê em ê derbas bikin ez hinekî jê bibim. We nivîsî ne? We ev jî fêm kir ez bêjim. Xe û xe yanî an jî xe û xeyn her dik jî di kurdî de bi vê tîpê têne nîşandan. Kerem ke. Kurdî de alfabe mesela dî î ye yek bi şerqilê yek bi em. Deqek ez ê wê ji te re bêjim. Di î nîn in. Çawa nîn in? Di kurdî de ji bo iyê ev tîp tê nîşandan i û ji bo iyê jî ev tê nîşandan. Ji ber çi? Ji ber ku di alfabeya latînî de ya bê nuqte ya bê xal nîne, kurdî jî ev bikaranî ya kumik û ya bi nuqte, bi xalik em bêjin bikaranîye. Ev mesela em dibêjin çi? Em dibêjin kiras. Kiras bi vî şekilî tê nivîsandin û î bê em bêjin çi? Mesela şîrîn. Bi va tê nivîsandin. Şîrîn. Ne şirin, şîrîn. Mesela em dibêjin çi? Birin. Birin. Yanî götürdüler. Birin. Lê ku tu bêjê Birîn. Birîn. Birîn şeqa wê heye. E, ev ne mesela li vê de xwendina vê û vê ne eynî ye. Ya vê dirêj e. Ne birin, birîn. Ser î kofî heye ew dua î ne. Erê ew dirêj tê xwendin î ye û ev ne i vî birin. Belê em derbas bûn, em derbas bûn kîjanê? În. Belê. În jî em karin bêjin qertafeke kurdî ye tê dawiya peyvan û peyveke nû ji me re çêdike. Mesela em dibêjin çi? Em dibêjin zêrîn. Mêrdîn dibe. Zêr, zêrîn. Bi rastî em Mêrdîn tam nizanin belkî ji merd Merdîn çêdibe lê ji ber ku navê ciha gelekî kevn in û hatine guhertin. Yanî mer û dîn e an jî merd û în e an jî merdî û ne ye mirov carna jê nizane. Yanî Mêrdîn em dikarin vî şeklî jî bifikirin. Mesela belkî xelet e jî mesela mêr, zilam, dîn jî delî. E, yanî em 100% nikarin bêjin. An jî belkî peyv merd e, mêrd e ev qertaf e. Carna jî ew mîna tam nikarin ji hev derbixin. Belê. Me got çi? Me got zêr. Zêr çi ye? Altın. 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 Zêr zêr e. Zêr gelekî bi qîmet e. Zêrîn çi ye? Zêrîn. Altın kaplama çêdibe an jî direngê zêr de çêdibe an jî tişta ku zêr hatî çêkir. Mesela dibêje çi? Dibêjin kemera zêrîn. Yanî qarîşa ku ji zêr hatiye çêkirin. An jî dikarî bêjî zêrîn kaplamayê ser wê zêr e. An jî rengê wê zer e. Ne, mesela dibêje çiqa xweşik e zêrîn e. Yanî rengê wê di rengê zêr de ye. Zer û zêr jî pev re eleqedar in ne. Yanî rengê zêr çi ye? Zer e. Yanî ewna jî pev re têkildar in. Zêrîn nav jî heye mesela. Erê zêrîn nav jî heye yanî weke zêr, di qedrê zêr de. Erê. Dibêje mesela filan kes însanekî hêja ye zêrîn e. Yanî weke zêr bi qasî zêr qedrê wê heye. Belê me got çi zêrîn em vê jî bêjin şîr. Şîrîn. Yanî çi ye? Tama şîr e. Li herêm ev bûye şêrîn ew xelet e bi rastî. Yanî li herêm ne weke dibêjin filan mesela navê wa jî dibêjin şêrîn. Ku dibêje şêrîn koka wê tê guhertin dibê şêr yanî aslan. Yanî eslê xwe şîr e, şîrîn yanî tama şîr de. Mesela çûyê tirkî jî dibêjin ne bê bu çok şîrîn. Yanî tatlı. Eslê xwe şîr tatlı ye ne şîr. Mamosta te zêrîn yaz kir ya altın? Zêfîn ji çê dibê? Zêv, gümüş. Ez zîvîn jî bikarim bêjim. Ez zîvîn. Belê. Yanî weke zîv. An jî di rengê zîv de. Zîvîn. Belê em karin wê jî bêjin. Wekî dê em karin bêjin goştîn. Goşt, goştîn. Goştîn çi ye? Niha goşt et e de. Goşt et e. Goştîn çi ye? Etlî mi çi ye? Goştîn belkî we nebihîstiye. Em karin bi tirkî bêjin pastirma. Pastırma. Pastırma. Bi kurmancî em dibêjin goştîn. Yanî ev çi ye? Goşt heywanekî ser jê dikin û wî goştî dihêline zivistanê di cihekî cemidî de û nav xwe de dihêlin ji wî goştî re dibêjin goştîn. Yanî belkî tirkî de çika wê jî pastırma ye. Kerem ke. Zengîn. Zengîn ez bi belkî ne ev e. Yanî ji lewra li wê dirê zeng û în belkî ne bi hev re eleqedar bin. Zeng wek zan pas e. Lê em karin bêjin çi? Rengîn em karin bêjin. Reng, rengîn. Hevalekî carekê dabû derseke borî de. Reng, rengîn. Yanî yek û renglî, rengê wê zêde. Ne? Mesela dibêjê welatê me pir xweş e, rengîn e. Yeke dê me bêjin em ê xilas bikin. Xemgîn. Xemgîn ew gin gîn e în. Şerm heye. Şemdîn. Şerm. Na. Şerm. Şermîn. Şermîn. Şermîn çi ye? Fedîkar an jî feyetokî, utangaç. Belê. Wextê me xilas biz bê belkî kerem kin. Havîn. Ew jî belkî rayek e, kok e, ne peyvin e. Belê, tiştekî dawî min bipirsin heye, em ê dersa xwe xilas bikin. Dîsa weke me gotî li dersa xwe, li ders û dewrê xwe bişuxulin. Belê, temaşevanê hêja, îro jî me nedît çawa wextê me xilas bû. Em nav dersa xwe de me xwe ji bîr kir, belkî me wextê xwe derbas jî kir hinekî. Em ê bêjin di dersa pêşiya me de înşallah em ê ji vê derê dîsa berdewam bikin heta derseke dî heta heftiyeke dî bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.